4. Sosyalîzm û kapîtalîzm. Li dijî ferdperestiya ku modernîteya kapîtalîst li ser civakê ferz dike, parastina civakbûnê û têkilîdanîna wê bi daxwazên azadî û wekheviyê re îdealên bingehîn ên utopiya sosyalîzma klasîk in. Hesreta ji rêûresmê ya ji bo civak azadî û wekheviyê bi hegemonîkbûna kapîtalîzmê re dijwartir bûye. Her ku hegemonya îdeolojîk a lîberal bi pêş ket, utopyayên civakî jî ketin bin bandora zanistên pêş diketin û xwe sosyalîst îlan kirin. Di serdema nû de hegemonya sîstema şaristaniya navendî dest guhert û ev di encama têkoşîna dirêj a bajarbûna Ewropaya Rojava de pêk hat. Hegemonya şaristaniyê ya welatên Îslamî, Çîn û Hindistanê di destê xwe de digirtin, bi awayekî bingehîn di sedsala şazdemîn de dest pê kir, bi lez dest guhert. Çanda bajêra Ewropa Rojava bi awayekî serketî çanda navendên şaristaniyê kir malê xwe û di destguhertina hegemonyayê de ev yek bi rola sereke radibe. Çawa ku tê zanîn şaristaniya Ewropaya Rojava ne bi çanda xirîstiyantiyê û hêza wê ya çareserker, lê ji ber ku nikarîbû bersivê bide pêdiviyên jiyana bajarê nû li çandên nû geriyaye. Xirîstiyantî li hemberî pêşketinên sedsala şazdemîn bi tenê bi reformê dikarîbû xwe dewam bikira. Reforma di dîn de gelekî kêm dikarîbû bersiva pêdiviyên çandî yên şaristaniya bajarê nû bidaya. Netewebûna dêrê bi xwe ji dil nebû, guhertineke şêweyî bû. Çavkaniyên bingehîn ên ku pêdiviya çandê pê hebû, Îslama Rojhilata Navîn, şaristaniyên Çîn û Hindistanê bûn. Veguhestinên ji van navendan di dawiya sedsala hejdemîn de bi şoreşên polîtîk û civakî yên Fransî û ekonomiya Îngilîz bi encam bûne. Hemin bandora gelek faktorên din jî di vê yekê de hene. Her çiqasî keşif û vedîtinan rê li ber nûtiyê vekiribin jî di tehlîla dawî de eşkere bû, eger ji navendên şaristaniyê veguhestina çandî nebûya, destguhertina hegemonyayê jî ne pêkan bû. Bêguman ji Ewropayê hat ku bi tevgerên Ronesans, reform û rohnîbûnê sentez û nûbûneke mezin pêk bîne. Em di demên berê yên dîrokê de tevgerên bi vî awayî li kevana bi bereket, Mezopotamyaya jêr, Rojhilatê Derya Spî û peravên Egeyê dibînin. Ya rastî sîstema şaristaniya navendî ya bi rêzê li van navendên dîrokî pêk hatiye, weke xeleka mezin a dawî li peravên Ewropaya Rojava rehên xwe berdane. Di vê de şaristaniyên bajêr ên Îtalyayê bi roleke diyarker rabûne. Di çarçoveya mijara me de girîngiya vê şaristaniya nû ango modernîteya kapîtalîst ew e, paradîgma nû ya zanistî kiriye bin hegemonya xwe. Zanista nû ya pragmatîk a li şûna dîn heta li şûna zîhniyeta bi koka xwe felsefî hat danîn, bû nirxeke payeberz û hêja. Şoreşa zanistî ya di dawiya sedsala hejdemîn de li zanîngehan bi pêş ket, şoreşên din ên polîtîk, civakî û ekonomîk temam kirin. Zanistên fizîkî yên bi ceribandinê û zanistên têkiliya xwe bi xwezaya civakî re bi awayekî bingehîn ji hev cihê kirin. Di nava wan bi xwe de jî gelek qadên pisporiyê û şaxên zanistî pêk anîn. Hegemonya îdeolojîk a lîberal zêde dereng nema mohra xwe li zanista civakî xist. Encamên erênî yên şoreşan di bin yekdestdariya xwe de kedî kir û bi berjewendiyên xwe re kir ahengekê. Utopya sosyalîst ber bi nîvê sedsala nozdemîn ve bi pêşengiya Karl Marx û Friedrich Engels xwe weke sosyalîzma zanistî eşkere kir û ev bi bandora zanistperestiya lîberalîzmê pêk hat. Jixwe Karl Marx û Friedrich Engels eşkere anîn ziman ku sosyalîzma wan a zanistî sentezeke felsefeya Alman, polîtîkaya ekonomiya Îngilîz û sosyalîzma Franseyê ye. Tevî îdeya wê ya zanistîbûnê û rexnegiriya wê hemûyî, di serî de sosyalîzmên pêkhatî yên Rûsya û Çînê di gelek ezmûn û ceribandinan de hat dîtin ku ji sosyalîzma zanistî bi temamî nehatiye ji avahiyên çanda madî ya modernîteya kapîtalîst ji zîhniyet û cîhana wê ya zanistî bibihure. Kes nikare îdia bike ku şoreşên sosyalîst bi temamî têk çûne û hatine pûçkirin. Şoreşên em behsa wan dikin mîrateyeke mezin li pey xwe hiştin û kes nikare înkar bike ku hê jî di jiyana rojane de hêmanek in ku dest ji wan nabe û hêza herî zêde bi hêvî ya cîhana zîhniyetê ne. Lê nikarîbûn cihwaziya şaristaniya alternatîf û modernîteyê mezin û xurt bikin. Di nava modernîteya kapîtalîst de bi giranî heliyan û nikarîbûn xwe ji vê aqûbetê rizgar bikin. Ev rastî ne qeder û çarenûs bû. Îro têra xwe eşkere bûye ku bi wan pirsgirêkan re têkildar e ku sosyalîzma dema kapîtalîzmê nikarîbû çareser bike. Bi destpêka pîşesaziya kapîtalîzmê re guftûgoyên di derbarê civakê de girîng in. Di vê demê de hewl didin utopyayên sosyalîst li ser bingehekî zanistî û xeteke çalakiyê deynin. Lê di binê hemûyan de fikra rohnîbûnê heye ku ji binî ve ji rabihuriyê qut bûye. Fikra rohnîbûnê bi awayekî diyalektîkî ji rabihuriyê nebihuriye, ji rabihuriyê ji binî ve qut bûye, lewma bi xurtî tesîr kiriye li pêvajoya 200 salên paşê. Bi awayekî rahiştine diyardeyan mîna ku ji nû ve têne avakirin, ti têkiliya wan bi rabihuriyê û rêwresmê re tune ye. Û heta her tiştê bi rabihuriyê re têkiliya xwe heye, bûye mijara nirxandinên negatîf. Her çi qasî mirov li gorî paradîgmaya nû vê helwestê fêm bike jî, eşkere ye ku wê rastiya civakî berevajî bike û nîşan bide. Bêguman kapasîteya heqîqetê ya fikra rohnîbûnê bi gelek aliyên xwe di ser serdemên beriya xwe re ye. Eger wisa nebûya, ji xwe nikarîbû serdema nû biafirîne. Lê wexta em dibêjin wisa bû, nayê wê maneyê ku bi temamî heqîqetê di nava xwe de dihewîne. Lê îdiaya tevahiya pêşiyên wê bi vî awayî bû. Çavkaniya pirsgirêkan jî ev îdia ne. Mirov dikare Hegel weke fîlozofê mezin ê fikra rohnîbûnê yê ku ew kiriye ber revîzyonê bide naskirin. Dîroka civakî bi awayekî heqê wê bide, felsefeya zanistî jî bi hêzeke ku hê kes nikaribe jê bibihure daniye holê. Karl Marx ê ji Hegel girtiye, yeqîn kiriye ku wê karibe bi materyalîzmê ji aliyê bi hêz û zêde îdealîst ê felsefeya Hegel bibihure û di vê de jî têkûz tevgeriyaye. Li vir a pirsgirêk ew e, ji hevcihêkirina îdealîzm û materyalîzmê zêde ne girîng e, ji ber ku nehatiye fêmkirin her du jî bi xwe xwedî xisletên metafizîka îdealîst in. Yeqîn kirine ku du felsefeyê dijber in. Li vir Marx ji Hegel zêdetir ji xeta rohnîbûnê bi tesîr bûye. Marx rabihurî ji bihurînê jî wêdetir bê hukm hesibandiye yan jî ew weke ku bi tenê siya bûyerekê ya dîmenekî be nirxandiye. Nikarîbûye îdrak û fêhm bike ku rabihurî bi tevahî giraniya xwe niha ye. Di vê mijarê de bi qasî Hegel bi gurç û pêş nîne. Mirov dikare bibêje di salên dawî yên temenê xwe de li vê kêmanî û şaşiyê hayil bûye, hem li girîngiya diyardeya dewletê ya joravahî ye, hem jî li girîngiya civaka komunî ya berê hayil bûye. Eleqeya wî ji bo civaka rojhilat zêde bûye. Di fikra xwe de hin alî sererast kirine. Lê belê xeta rohnîbûnê di tevahiya dîroka sosyalîzma pêkhatî de serwerî Marksîzmê bûye. Şaşiya bingehîn a wê demê ev e. Bawer kirine ku ji civaka kapîtalîst bibihurin ango bi temamî di ser kapîtalîzmê re derbas bibin wê karibin civaka nû yan jî komunîzmê pêk bînin û heta di asta zanistî de ev yek weke sosyalîzma zanistî bi nav û nirx kirine. Di vê nêzîkatiyê bi xwe de jî du şaşiyên bingehîn hene. Ya pêşî, ne di zanistên fizîkî de ne jî di zanistên biyolojîk de zanist xwedî hukmê vebirî û 100% nîne, ev rastiya ku paşê hatiye fêmkirin nehatiye dîtin, ango fêm nekirine ku mirov nikare bi formulasyonên zanistî yên vebirî rahêjê xwezaya civakî û binirxîne. Xwezaya civakî bi xwe çand e. Bandora zîhniyetê ya di derekê de bi cih nabe her tim li ser heye. Lewma nabe ku mirov pîvanên xwezaya civakî bi yên fizîkî yan jî qanûnên biyolojîk ên Darwînîst re wek hev bibîne û di bingehê şaşiya wan de ev nêzîkatiya zanistî heye. Şaşiya duyemîn dîrok bi felsefeyê re têkildar e. Nikarîbûn bibînin ku civak bi xwe diyardeyeke dîrokî ye, lê bi awayekî cuda divê weke xwezayeke duyemîn bê nirxandin. Ji xwe nexwestine bibînin ku nihaya civakî bi giranî dîroka civakî ye. Fikra rohnîbûnê destûrê nade vê yekê. Ji vê û pê ve jî nirxandinên kapîtalîzmê dimînin yên ku lîberalîzmê nava wan vala kiriye û bi fikreke çor a dinyayê hatine kirin. Kapîtalîzm weke civaka serdest yekane û li gorî dema xwe ya herî pêşketî hatiye hesibandin. Kapîtalîzm ji şêweyekî mitinkariyê wêdetir bi civaka nû re wek hev hatiye dîtin. Pêkhatina dinya civakê bi milyonan belkî jî bi milyaran salî kişandiye. Lê belê rêbazeke istismarê ya weke kapîtalîzmê ya ku bi rêbazên herî zêde dermirovahî û lewra jî derdinyayî civaka mirovan dişêlîne weke rastiya civakê ya bi serketî hatiye hesibandin. Di paradîgmaya Marksîst de qestiya bingehîn di vir de ye. Ango faktora bingehîn a bû sedema ji hevdeketina sosyalîzma pêkhatî jî ev bû. Tevgereke sererastkirinê ya xwe bispêre Marksîzmê yan jî sosyalîzma pêkhatî divê bi vê heqîqetê rabe. Sosyalîzm di asta têgînê de xwe weke civakparêzî eşkere bike rastir e. Ya şaş têgîna civaka kapîtalîst e û bi bihurîna ji civakê xwe gihandina komunîzmê ye. Beriya her tiştî mirov heta çarçoveya civaka kapîtalîst baş destnîşan neke divê têgîna civaka kapîtalîst weke heqîqeteke giştî ya civakî nenirxîne û ji vî şêweyî bigere. Ya herî rast ew e divê mirov kapîtalîzmê weke nexweşiyeke civakî ya kujer, weke mezinbûna girêkeke civakî ya cureyê kansêrê binirxîne. Civakên ji wan re koledar û feodal tê gotin jî di nav de, tevahiya civakên beriya kapîtalîzmê, şêweyên mitinkariyê yên weke kapîtalîzmê bêexlaqiya herî mezin hesibandine û ew naçar kirine ku xwe di quncikên tarî de veşêre û bi awayekî marjînalbûyî bimîne. Me hewl dabû em serketina hegemonîk a vî cinawirî li ser civakê di cildên berê de ji hev derxin, lewma em li vir qîma xwe pê tînin bi tenê îşaret pê bikin. Rastiya vê mîkrobê kurtêlxwir û xwînmij ê nexweşiya civakî yê bi vî awayî mîna civaka nû ya herî pêşketî û bi serketî hat nîşandan, vê yekê tevahiya zanistên civakî seqet kiriye. Ji lewra ez dibêjim, Kapîtalîzm ji rejîmên rehebên Sumeran ên ku rejîmên xwe yên îstismarê dikirin xwedayî hezar carî zêdetir îstismarkar e û xebatên di derbarê wê de îdeolojîk in. Ew rejîmeke xwedayên bêmaske ye, ji rejîma rehebên Sumeran hezar carî zêdetir bi pîroztiyê hatiye cîlakirin û boyakirin. Weke heqîqet ti têkiliya wê bi zanista civakî re nîne. Bi tenê têgînên zanistî weke ekonomî, polîtîka bi hosteyî li hev tînin û berevajî dikin û vê jî mîna zanist pêşkêş dikin. Civak di encama beridîna milyonan salî de û weke dewama cîhana zindiyên hê berê, weke berhemê cîhana his û aqilekî balkêş xwezayeke cuda ye. Xwedî yekparebûneke bi vî rengî ye. Gerdûneke 15 milyar salî ye ku li xwe hayil bûye. Afirandina civakê bi îstismariya kapîtalîst ji îdayeke Firewn û Nemrûdan a afirandina Xwedê zêdetir ti nirxekî xwe nîne. Di vê çarçoveyê de mirov dikare bibêje têgîna civaka kapîtalîst têgîne şapînozkirî ye û îdayeke Firewnî ye. Ya rast ew e divê mirov kapîtalîzmê weke nexweşiyeke civakî bike têgîn. Fena ku mirov zanisteke tenduristiyê pêş bixe, divê behsa zanisteke sosyalîst bike ku hewl bide mirovatiyê ji destê kapîtalîzmê rizgar bike. Nêzîkatiyeke bi vî rengî wê bêtir exlaqî be û mirovê karibe baştir fêm bike. Naxwe em ê nikaribin şerê 500 salên dawiyê, bombeya atomê, pirzêdebûna şêniyan û hilweşîna hawîrdorê rave bikin. Hem modernîteya kapîtalîst a lîberal hem jî varyanta wê sosyalîzma pêkhatî, klan, qebîle, qewm, ummet û heta hebûnên civakî yên xwedî xisletên netewî yên ne dewleta netewe ku weke berhemên civakên paşvemayî dibînin, divê mirov qîmeteke baş bide wan. Ev şêwegirtinên civakî yên cihêreng bûne tev binirxin. Li gorî diyalektîkê divê mirov di civaka neteweyî ya herî pêşketî de jî civaka klan, qebîle, eşîr û gelan pêşketî û yekparebûyî bibîne. Çawa ku elementeke hezar atomî nayê wê maneyê ku atom ji holê rabûye, berevajî tê maneya rewşa atoman a pêşketî û yekparebûyî, cudabûn û cihêrengiyên piştî civaka klan jî mirov dikare bi awayekî bi heman rengî binirxîne û ev dikare mirov bêtir ber bi heqîqeta civakî ve bibe. Lewma divê mirov sosyalîzmê weke panjehra kapîtalîzmê bibîne, lê hay jê hebe ku bi tenê ne ev, weke civaka herî pêşketî, yekparebûyî, azad û wekhev ên tevahiya civakên beriya wê binirxîne û mirov nirxandineke bi vî rengî li gorî heqîqeta wê dike. Civak li ser modernîteya kapîtalîst mezin nabe. Bereva jî divê mirov rewşa bi nexweşî ya vê modernîteyê ya weke qefesa hesînî û bi kirasê Levyatanê ji civaka dîrokî dûr bike û mirov dikare wê li gorî danasîna wê pêk bîne. Sosyalîzm tevahiya dîroka şaristaniyê bi qasî kapîtalîzmê nebe jî xwe ji bermahiyên yekdestdariyên koledar ên mitinkarî û zordestiyê yên li ser rastiya civakî têne ferzkirin bişo, hingê wê hem li ser bingehê xwe yê dîrokî bi cih bibe, hem jî bi destketiyên rojane wê xwe xurt û nû bike. Eger hûn bala xwe bidinê, em bi vê nêzîkatiya xwe rêbazên weke civaka berê û civaka nû. Yan jî binavkirinên civakî yên weke koledar, feodal, kapîtalîst û sosyalîst an jî rêbazên li ser xeteke rast pêşdeçûn û kurtebir bi kar naynin. Em li ser bingehê pêşdeçûn, yekparebûn, azadbûn û cudabûnên civakî têgînên mîna wekheviyê dikin bingehê nêzîkatiya xwe. Ji vê jî girîngtir, em sosyalîzmê weke rewşeke civakê ya paşerojê piştî şoreşê yan jî beredînê pêk bê nanirxînin. Jixwe nêzîkatiyeke bi vî rengî bi rastiya jiyanê re ya di xwezeya civakê de heye li hev nake. Cinsê mirov timî civakî ye. Rabihurî, niha, paşeroj bi ji hevkirinê pêk nayên. Her sê rewş jî di zik hev de ne û bi hev re pêk tên. Kêliya niha bi qasî ku rabihurî ye ew qasî jî paşeroj e. Li vir pêdivî bi nêzîkatiyeke rast a felsefî heye. Mirov felsefeya zeman weke rabihuriya bêserî yan jî paşeroja bêdawî binirxîne zêde manedar nîne. Mirov dikare zeman bi tenê weke pêkhatina hebûnê bide naskirin. Ango pêkhatina her hebûnê zemanê wê ye. Wekî din jî ti zeman tune ye. Wexta wisa dibe zemanê civakê jî dibe pêkhatina wê. Li gorî ku civak jî timî di nava rewşeke pêkhatinê de ye, rabihurî, niha, paşeroj jî di nava xwe de ne, mundemiç in, veşartî ne. Lewma fikra pêkhatina civakê bi navberên dirêj li ser xeteke rast a qonax bi qonax şaş e û wê rê li ber nirxandinên civakî yên nepêkan veke ku mirov nikare ji binî derkeve. Mirov rastiya civakî timî têr û tijî pêk bîne, wê bi heyecana pêkhatina kêliya di nava tevahiya rabihuriya kombûyî de pêk tê û bi hêviyên bêserûbinî yên paşerojê pêk bîne, ev rastiya jiyanê ya herî nêzî heqîqetê ye. Gelekî girîng e ku mirov pêkanîna şêwazekî bi vî rengî yê jiyanê weke pirsgirêkeke bingehîn a teoriya sosyalîst û pratîka wê bibîne. Ev pêkhatin hem weke pêkhatina rast a heqîqeta civakî û hem jî weke îfadeya wê manedar dibe. Li şûna ku mirov sosyalîzmê bi tenê weke projeyek an jî bernameyeke derbarê paşerojê de bibîne, divê mirovê weke şêwazekî jiyanê yê exlaqî û polîtîk ê xwedî nirxekî estetîk ku kêlî bi kêlî azad û wekhev dike û edaletê li ber çavan digire bibîne û bike heqîqet. Sosyalîzm şêwazekî jiyanê ye ku bi zanebûn heqîqetê îfade dike. Divê mirov bi şêwazekî weke yê mu'mîn û zanyarên mînakê wan gelekî di dîrokê de hatine dîtin rabe û divê mirov weke mu'mîn û zanyarên demê bijî. Ferdperestiya lîberalîzmê ku di warê exlaq de piçûkketin û rezîlbûnê îfade dike, azad nîne, berevacî şêweyekî herî rezîl ê koletiyê ye ku bi serwextbûneke sexte û qelp li ser piyan tê girtin. Sosyalîzm weke antîlîberalîzmê îdeolojiya jiyanê ye ku mirov azadiyê bi awayekî kolektîv di exlaq û çalakiyê de pêk tînin. Divê em di nêrîna xwe ya civakî de kapîtalîzmê zêde mezin nekin. Nexasim îdaya dibêje di serdema me de li ser şêwazê jiyanê yê demê û rojaneyê emperyalîzm û kapîtalîzm 100% serwer in, maneyeke ku kapîtalîzm hîç heq nake didiyê. Rast jî nîne û pêxapîneke ku gelekî di bin bandora propagandayê de pêk hatiye. Şerekî îdeolojîk e ku xwe dispêre propagandaya tirsê. Ya rast ew e, kapîtalîzm sîstemeke çilheramiyan e, şêlandineke antîcivakî ye ku hewl dide bi faşîzma zordar xwe serwer bike û mehkûm e ku timî weke sîstemeke marjînal bimîne. Çawa ku di heyamên berê de rêveberê despot pîroz dikirin û ew dikirin xuda, mirov li ber wî dibûn evdên hûrik û bejinbost, di serdema me de jî hegemonyayeke îdeolojîk a kapîtalîzmê heye ku rê li ber heman encaman vedike. Koletî û bejinbohstiyek heye ku vê hegemonyayê wan bi şerên sar û germ mezintir kiriye. Dîsa şaş e ku mirov sosyalîzmê weke civakeke timî bi şeran û şoreşan tê bidestxistin bibîne. Bêguman wexta şert û merc stewiyan ji bo veguherînên şorişgerane şer jî pêkan in. Lê sosyalîzm bi tenê şoreş nîne, tevlîbûna demokratîk a civakê ye û li dijî kapîtalîzmê jiyana bi serwextî û bi çalakî ye. Bi gotina şoreş dibe paşê jiyana sosyalîst pêk tê, mirov xwe dixapîne û dikeve nava bendewariyên tewş û badilhewa. Mirov rabihuriyê çiqasî bi serwextî bihêz pêk bîne û bike niha, mirovê paşerojê jî ew çend bihêz û serwextî pêşwazî bike û pêk bîne. Bê guman di tevahiya van pêvajoyan de rêberiyên stratejîk û taktîk hewce dikin. Lê mirov sosyalîzmê weke rewşeke çalak a bi van têgînan were birêvebirin bibîne wê bikeve nava şaşiyên mezin. Sosyalîzma pêkhatî bi awayekî bi vî rengî hat meşandin û birêvebirin. Dema westiya jî li cihê xwe kumişî, merixî û ma. Li dijî dewletdariya netewe û îndustriyalîzma kapîtalîzmê ya dor li civakê girtiye û ew kirine zêdexwire û bi qutkirina têkiliyên wê ji hawîrdorê rê li ber hilweşîna wê vekirine, ji her demê zêdetir hewcedarî bi blok, partî û tevgerên sosyalîst ên bi paradîgma giştî ya modernîteya demokratîk radibin û civaka dîrokî esas digirin heye yên ku xwe bi rêveberiya konfederal a hawîrdorparêz, ekonomîk û demokratîk gurç û pêş kirine. Hewce ye ku teoriya sosyalîst bi pêşnûmeyeke bi vî rengî were pêşxistin û pêkanîn. Ev girîng e û hê vê girîngiya xwe dewam dike. Ji xwe ev bi tenê tevgereke pêşeng a rêxistin û serwextbûnê ya li dijî hegemonya kapîtalîst pêşketî nîne. Di heman demê de tevgereke rastî ya civakbûnê ye ku tevahiya dîrokê bi heman naverokê lê bi rûyên îdeolojîk pratîk ên cuda hatiye meşandin. Civaka rastî xwezaya vê tevgerê ye, fonksiyona civakbûna wê bi xwe ye. Li ber serê tevahiya sîstemên şaristaniyê pêk tê lê bi awayekî dijberê wan û ew qasî jî sîstematîk pêk tê. Eger mirov zêde li wê serwext nebûne, sedema wê propagandaya îdeolojîk a dijberê wê ye. Heqîqetên civakî sosyalîzm bi xwe ne û heta civak hebe wê weke şêwazê jiyana rastî dewam bike. Di vê çarçoveyê de dîrok bi tenê dîroka têkoşîna çînan nîne, têkoşîna wekhevî, azadî û parastina civakê li dijî desthilatdarî û dewletê ye. Bi vî awayî sosyalîzm dibe têkoşîna civakî ya vê dîroka her diçe zanistî dibe.